Dema bi xêr bînerên hezkirî û rêzdarê Kurdşopê. Keyfxweş im ku di xelekeke din ya kaniya deng û awazan de em bi hev re ne. Vê carê jî em derbasî Rojhilatê Kurdistanê dibin û li herêma Soma Bradost û Urmiyê em ê serdana dengbêjek bi nav û deng û hezkirî bikin û em ê bi dengê çiyayî wî aramiyek xasmanî bidin we. Eyan e ku hunermendên Kurd parêzerê ziman û çanda me ne û lewma ji niha û pê ve ew li ku derê bin, Kurdşop wê pêgav pêgav bi wan re be û em ê ked û hunera wan bînne ber çavên gelê xwe. Belê, mêvanê vê carê ye kaniya deng û awazan, dengbêjê dengxweş û sîmbola herêma Urmiyê, Qadirê Sofyanê ye. Bila em li berahiyê de çîrok û serpêhatiya wî guhdar bin. Qadirê Sofyanî bi navê hunerî Qado di adara sala 1941 an de li gundê Omerava li herêma Soma Bradostê ser bi bajarê Urmiyê ji dayik bûye. Qado zarokeke şeşmehî bûye ku bavê wî diçe ser dilovaniya xwe û mamê wî jî dest dadine ser heyiya wan. Qado û dayika xwe bi tena serê xwe dimînin û jiyaneke pir dijwarî û cefayê dikişînin. Piştre ji ber hejarî û gotegotên civakê ku jineke cahêl û ciwan bi tena serê xwe li gel zarokekî nikare jiyana xwe bidomîne, dayika wî neçar dimîne ku bizewice. Paşî wê zewacê hevjînê dayika wî jî razî nabe ku Qado cem xwe biêvrîne. Lewma dayika wî jî ji ber wê yekê dev ji hevjînê xwe berdide û piştî heyamek din dîsan dizewice. Qado dema ku dibe zarokeke nehdeh salî pê dihese ku dayika wî çiqas êş û azar kişandine da ku ew bi azadî bijî û tu kes wî aciz neke. Derbiderî û xerîbiya xwe û dayika xwe baş fêm dike û li ser rewşa xwe û dayika xwe kilaman çêdike. Çawa ku bi xwe jî dibêje Qado mirovekî xwende nebûye, lê hiş û mejiyeke wisa hebûye ku helbestên kilaman bi xwe çêkirine û gotine. Kilamên ku kêfa wî pê bihata zû ezber dikirin û digotin, lê yên ku bi dilê wî nebana ti eleqeyek ji wan re nîşan nedida. Dema ku Qado dibe xurtekî hevdeh-hijdeh salî, dengbêjek bi navê Silêman li gundê Heştiyanî li herêma Soma Biradost hebûye ku ew û Qado wekî destebirayan bûne. Silêman mirovekî pir hêja û hosta bûye û gelek kilam hînî Qado kirine. Wî kilam çêdikirin û Qado jî bi dengê xwe yê xweş ew kilam gotine û hêdî hêdî fêrî dengbêjiyê bûye. Qado, dengbêj Silêman ji hemû dengbêjan zêdetir dipejirîne û wekû mamosta ji xwe re dibîne. Gelek caran xalê birê û Qado li dîwanan de li gel hev rûniştin û stran gotine. Piştî demekê dengbêj Evdî li Bakurê Kurdistanê tê Rojhilatê Kurdistanê li qehwexaneya Mela Caso de rûdinê, gel li dora wî kom dibin û guhdarî dengê wî dikin. Qado jî di wê civatê de beşdar dibe. Kesek ji wê civatê ji dengbêj Evdî re dibêje Qadir xwedî dengekî pir xweş e. Evdî jî dibêje Ka ji me re kilamekî bêje, em bizanin tu çawa dibêjî. Qado jî stranekê wî dibêje. Dema Evdî dengê wî guhdar dike, wiha dibêje. Ez û Xwedê tu bi rastî dengbêjî û dev ji dengbêjiyê bernede. Dengbêjî ji te pîroz û bimbarek be. Qado bi qasî 100 heta 200 kilaman zanîne û gotine. Lê niha ji ber temen, zehmetî û dijwariyên jiyanê ku bi sere wî de hatine, mixabin tenê deh an 15 kilam li bîra wî de mane. Qado stranên Xalê Birê, Evdî, Hecî Evdilkerîm û gelek dengbêjên ku bi rastî dengbêj bûne gotine, ne ku yên her kesê ku navê xwe kiribe dengbêj. Gelek kilam jî bi xwe hunandine. Kilamên ku ji Hecî Evdilkerîm gotine yek ji wan kilama Dewrê Dewrê ye. Qado di zewaca xwe de xwedî heft zarokan e, pênc keç û du jî kurên wî hene. Niha di temenê 80 saliyê de ye û li bajarê Urmiyê dijî. Qadirê Sofyanî ji bo genc û nifşa nû ku di qada huner û dengbêjiyê de ne wiha dibêje, Gencên me yên ku niha dengbêjiyê dikin bila rêya hunerê û Kurd û Kurdistanê winda nekin û kilamên dengbêjên me serrast û dirûst bê ku şaştiyek di gotinê wan de hebe bibêjin û tevlê hev nekin û bi awayek dirûst radestî gel bikin da ku sûdê jê wergirin. We dît çawa çîroka wî kedkarê mezin çiqas dirêj e, lê ev qas jî mifadar û balkêş e. Bila zêde we ranegirim, niha jî hûn û dengbêj Qado bi kilama Lolo Delal û kilama Zilfo Marûmê û çend miqamên şeşbendiyên dawetê bi hev re bin. Ez Qadir Sofyanî me, 20 saliya xwe de jî. Elaqa min ser laca hebûye ve laca dêjim. Her lacê min bihîstî jî min girtine û xwe jî min çêkirine. Yê birê rehmetî û yê bêmal û yê Nûrû û yê Silêmanê Heştiyanî û bi te bêjim ew lajane jî min girtine lajekî min xwe çêkiriye ez ê ewelayê bêjim silametiya temamê guhdara. Heylo lo heylo Heylo lo heylo heylo loy mîwano ey Mêwanek hate mala bavê min keçikê bi mêwanî ew Melê petarê hetanî melê paşî wê mêwanê min rûnişto min çi hesaba mêwanê xwe nizanî Me rabû dewsa petarê paşî mêwanê xwe re anî ew Xwediyê Rebê alimê rehmê xista be dilê dê û bavê min keçikê Bi gotana şeva şeveke em ê destê kerka xwe bigê bidine wî mêwanî heylolo heylo heylo lo heylo heylo lo delayl Ey lolo delal Delal ez û heyran dilê min kanî kana wan dara Yeqîn dikem gul şîn bûne wan beyarayî Ez cemala hacot ketim con minarayî Bera xwe bide selepê çelenge sara Bej bilinda çav beleka kopî xara Ez ê coteke ramizana delalê dilê xwe ra wesûl bikim, yeke xala gerdenî ya di xalê nîşanê bergarayî. Îca sibê xewa şirîn şar be, tu bala xwe bidî kanê çona bi heştê xwe şeyan geşt û seyranê teva yara heynolo heyno heylo helo heylo heylo helo delayl xey. Ey lolo delal Delalê xelkê hemû delalî ne Delalê dilê min ewdalê tema tu min ku temayî ne Delal ez bi heyra tu qasekê were mala bavê min keçikê Tu bala xwe bidê çend qolê mêwana rûniştîne Hekê tu bawer nakî tema xwazgînî ne. Îca were destê min bigire xwe ra birewîne Hekê tu me narewînî yeqîn dike çayê namûsa mêraniyê gel te nîne Heylolo heylo heylo helo heylo heylolo delayl Heylolo delal Delal ez bi heyanî şev şeve şev barane Tu cahilî tu canikî ne beledî tu Xwedê tu negere dor malane Tu qasekê were mala bavê min keçikê Ez ê doşeka te ra danêm balgiya te ra bigme ber paleyî Eke sebra delalê dilê min ay, ez ê cota zermemikê xwe bînanî sewê atemê tê pêşkêş bide me bi destane. Malşewitiya xema xwe ra neke bar giranî, singê min te ra hem sûk e hem dikan e hem gul e hem rihan e, yeqîn dikem hem baxçe hem bostan e, hey lolo hey lo Heylo elo heylo heylo lo delayl Heylo lo delayl Delal ez bi heyra teyê esmana kit ketenew Yeqîn dikem leyl û mecûm navda heney Çi mala dizeyî nobûy têra çi nebin Ew mal be dilê min ewdalê Bîna aşê avse gidî çol û xerabe ne Hey lolo hey lo Hey lo elo hey lo Hey lo lo delayl Hey lolo delal Xwezî delalê dilê min bihata mala bavê min keçikê Kumêtê kavre sarva derê mala bavê min rawestayî. Bila taze ke kaniya tezî min bi xwe tayê min ê destê çepê taseka tezî bida desta destê rastê jê re bike kemerbesta. Îca heke şermadê û vawa ser min neba min ê cota zermemikê xwe yê peypurî pêşkêşê delalê xwe bikira. Bilanê bînanî sêvê atemêtê bila ber didanê xwe têr bigesta hey lolo hey lo hey lo lo hey lo hey lo lo delal hey lo lo delal delal ez heya kanya gundê me bi kerxew Tu cahilî, tu canikî ne beledî çi ca tu ewrazê kanyê nede ber xwe. Tu were kêleka domama xwerûnê kanyey nawe he du memkê min da he şiketê ne taxê heft sala be yê qurtekê ve xosa xwe silame rabte ser xwe hey lolo hey lo hey lo lo delal. Tata sipî awa zelal min xwe deylê we xate bi gotan hojî can bi te ra helal Saet xwe zika şevê divî çaxî ez çayê qirîdaxê gel delalê malê di me yolda şewa leylo lo delayê lexey Tahî tahî xey Delalo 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 Zelpo marumê dîwane xweş dîwane Egîta nixweş mêra serê xwe danane Heramî nemekê mêrê xirab qûnerimê wan erdê hildane Çi kesê mala xwe ra dibe desteke cila xwe dike xwe rejîne dibê piştî babê birokekê Ehmê Maxane delalo Îxey. Zelfo marimê milê diyarê mila niboniya Minê wê sibê me derketin berek sarê wermeniya Xelkê çû derva malê dinê û dinyalikê me çû bo bê biro kekê Ehmê mêrê hewar goziya delalo Îxey. Xey Zelpo marimê milê diyarê Sibhan golê Ez pê babê biro kekê Ehmê Benda dike şiyê şiyê û dest kolê Xelat beratê delala hemyadanê Xelat beratê babê biro kekê Ehmê Ez nemînim keyna qeyka nigemiya derbas kine qeziya Stenbolê delalo îxey 34 bendo cezî diwatê bêjim cahil bizanin şeşbendî koçawanin. Hadelo deloy delo del hadelo deloy delo del baxçey min çan qezel gul min çandibû telya kul bo biyarê da qera filete dibînim te nabînim dest gerdenê wertînim day bavê tel menkînin nexeto milkan Destînin hakiro lavoy ewe me birin û rexem hewdeme nîşanano mademe ez aşiqê bej nateme ez kelê ça evê teme cotê memkan hewceme taninanînoy nanînoy haninînoy nanînoy yar min dîtkan ya besta cergerane Ser desta min xilama bas nê desta min ramûsan lêv xesta heke ramû san nedare bi yo cerlê bilketa pencere be rûbaye pencere be rûbaye keçi pencerê westaye xezêm biska alyaye me çi got dilê temaye tîra eşqê mendaye tan nanînoy. Nanî nay han nanî nay nanî nay dawe digerya Melmelî kesik û stora Xemelî li ber govendê Fetelî xwezî bitiya Rame baş ser keyfa par Evelî heyran çokê Wedê çin li qurban çokê Wedê çin li paniyê sola Erdê xin tozê sergo Wendê xin mil mi milê Gewrê xin rihika min ci Netê xin ci nedimeske Nê dota ci nedimeske Nê bota gato rinaç Ne cota qîz xelama Wan xorta dawe digeriya Hewşê da ketime milê Eyşê da min enîşka Xwelê da ketime xêra Xwedê da tanin nînay Nanîna yar min dîto Ber mala gul min dîto Ber mala xire xira Mertala şînge şînga Reştala heke tu yar Kamenî kerem keday Gîmala here gîce Hevala tanina nînay Nanî nay nani nanî nay Naynî nay yar min dîto Serbanî gul min dîto Serbanî kulûlka de Rexanî kerem kewe Rexanî heke rebî Lê anî law mal xwe keç Kebanî meçe ji hale Nezanî tan nanî nay Nanî nay hanin nînay Nanî nay dostê hene Sê bezen dakirine hew Şamezin yek dakelo Keldana yek da xirxa Lo bazen keçi sile min Naxwazin keçi sile min Naxwazin tanin nînay Nanînay hanin nînay Nanînay Selametiya temamê guhdara. Bawer im me di bernameya vê carê ya Kaniya Deng û Awazan de hûn zêde westandin. Lê hêvîdar im ev bername ciyê razîbûna we bûye. Heta bernameyeke din bimînin nav xêr û xweşiyan de û xatirê we. Zembîl firoş zembîla tîne rebeno zembîl. Nebî Salihê Mihemed bavê Hediyeyê tenê li malê zar bû. Te lêxi bavê bavê min lêxi can fîdayet mala bişar û Hezret Seydûn lêxi nîşan ve req û da. Wekî qurbana va çemê Diyarbekirê dîsa îro tê ye leme leme.